شیخ سعید د سالا 1845 ده li Bakurê Kurdistanê Paloya El Azîzê tê dinê. Bavê wî Şêx Mehmûd e, kalikê wî Şêx Septî ye. Şêx Saîd li medreseyên Palo, Xênûs, Melazgir û Mûşê li ba alimên herî navdar perwerde dîtiye. Di nav terîqata Neqşîbendî de xwedî bandor bû. Di sala 1922 de piştgiriya sazkirina rêxistina azadî û amadekariya serhildanê kir û bû serokê rêxistinê yê manewî. Piştî ku Yusuf Ziya û Xaltê Cibrî hatin girtin, wek fermî bû serokê serhildanê ku pêşwext dest pê kiribû. Digel gelek zor û zehmetiyan de serhildanê bi rêve dibe. Dema ku diçû Wartoyê li ser pira Evdurehman Paşa hate girtin û ew birin Diyarbekirê. Ji aliyê dewletê ve li Mehkemeya İstiklalê hate darizandin û biryara dardakirinê lê hate birîn. Di 29 Hazîrana 1925 de li Amedê hate îdam kirin û bi awayekî veşarî ji aliyê dewletê ve hate binax kirin. Lê hê jî tirba wî li ku derê ye nediyar e û ji gelê wî tê veşartin.